Konferansî hewalî pizîşkan ba pêkeo bîbînî. Gelekî têja. Bi rastî ev ew bû evê mesûlê penceşêrê bû yê senterê Hevlêrê ku hemî nexweşiyê penceşêrê tatine çareserkirin xwe li klînîka taybet jî bê beramber û bêsira. Ev ew bû yê gel va awara li Hevlêrê hatiye vêrê ser trombêla xwe ya kesayetî tijî derman kirî û tijî şîr û ewdî kirî û hatiye gel me li xankê li wal kempa nexweş birêvebirîn. Ev e wisa bête îhanekirin di nav nexweşxanê de bi rastî destpêkeka xirab e. Divêt ev mecale neyête dan bo kesekê dî. Û tiştê dî min divê dibêjim, yê min divê piragehîn ku enojdar gelek tehrîdawat tête kirin vê dimayekê û gelek paldan têne kirin ku bêne îhanekirin. Em di her bêjîn dezgehê ragihandinê tivê vî tiştî berova jî ve wergêrin. Nojdar kîne û xelk kî ye. Nojdar ew in ev ê li berokê şerî gel pêşmerga tîn heta vê gavê dest pê şerî dikerîn. Nojdar ew in yê birîndar çareser kirîn. Nojdar ew in yê vî xelkî pirêve dibin. Ev aware hem yê tatî nevêrê ev e pitir heft heyvaye bara pitir ez dibêjim hema teqrîben not sedêş nojdara ew in yê bê klînîkê taybet bê ew dî hemî yê nexweşa pirêve dibin bê moçe bê her tiştekê paldanek hafizek hatiye dan bo wana. Kesê cihê xwe neberdayîne bilekis hemî bara pitir eşin bijme ev gavê feedbackê bînine der pitir not sedêş xelkî wextê têne nexweşxanê û derdikevin razî ne. Bes ji derve wextê tên gelek ji wana yanî wisa tehrîz dayîn ku nûjdar texekê dîne ji vî xelkî nûjdar ew in bêrehmin, bêwijdanin, mucrimin ew dîne. Yani em vê dumayekê di Bexdeyînê gelek cara dibînî ser Facebooka, gelek cara li xutbê ayînî, gelek cara hindek berpirs dihîne ew yani axiftinê wana tosane ku nûjdar ew in yê bêrehm, nûjdar ew in yê bes paraş xelkî tistîn û xîna xelkî dimêjin û ew dî. Em bêjin berova jî vê çendê werin Bexdenê, werin bibînin şolê me, şev û roj xizmet e bo xelkî. Em jî xelkîn, ma vekî ne divêrê ve her kes û karê me ne, her birayê me ne, her xişkê me ne, hekeyî çi nebît her xelkê welatê min e, xelkê axa min e. Bi rastî vê ev tişte hemî bêne ragihandin bo xireka ka nûjdar her xelkê me ne, her ew yê rehmê bi xelkî dibin, her ew in wala ekun nisaxê mirovî tête çar baş dibîtin em baş dibîn. Wextê nisaxê mirovî berev xirabînê ve çît Xwedê mirovî wê rojê xirê zewq nîne tiştekî yanî mirov xirab dîtin. Belê ser daxwazî weş Wezareta Saxlemî layanê pêwendiyar çêj ku giyanê nûjdarê parastî bit û ev bêrêziya beramber nûjdarê Em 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 daxwazê dikin ji Parlemanê Kurdistanê ku hîmaya doktora ew qanûna hîmayetel atîbba yasaya paristina doktora bi zîtirîn kat bête tetbîqkirin. Da kes dî welê neyêtin ku bête çare çike rastiyeke wisa bîtin nojdar neşit karê xwe biketin. Heke nojdar neşit karê xwe biketin tu bizane dê dê gelek valayî nexweşxana çê bîtin û dê ev her silbî ser xelkî zivirî teve. Spas bo jî.